الحمد لله رب العالمين وصلى الله على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em ketine meha melûm. Di mehê pêş me Receb û Şe'banê pê re ji Xwedê Teala bi qismetê me kê rocî ye, Remezan. Çi gerek e em nefsê xwe ji rocê re hazir kin. Çi emelî rind e em bikin ku em xwe ji mehê rocê re jî hazir kin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innel hesenati yuzhibne seyyiat, zalike zikra lizzakirîn. Rindî nerindiyan pozmîş dike. Ew însanê ku ser xwe de difikire. Eceb gunê min af dibin, gunê te af dibin. Tî rûne Xwedê Teala hediyê şandê ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu wesselam. Variyan hediyê ne. Wextê tu gunê te di van rojê melûm de af ne bike kî çawa af bibine gelê misilmanan. Innel hesenati yuzhibne seyyiat. Rindî nerindiyan pozmîş dike. Te çi guneh kir pê re rindiyeke xwe bike bira ew gunê te pozmîş bin cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Hinek rûne hene li cem Xwedê Teala em qedr û qîmet in. Ha cewar riyan hebin bira ser we re boş derbas nebin. Hinekî xwe jê rakin. Tê de bira gunê we af bibin. Tê de ji Xwedê Teala em bixwazin. Tê de hem û xem ser we radibin. Pêxember aleyhî selatu weselam bê. Em ummeta Muhammed sallallahu aleyhî wesellem Xwedayê Teala rûne dane me ye, hediyê dane we ji we re. Xwedê gunan. Xwedê dixwaze tobe bike. Xwedê îhanî got Xwedê te dûra Xwedê ketî ji we re va rê melûm tê de tobe bikin we tobeyê we qebûl bikin gunê we af bikin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Va rûyê melûm de wanî gerek in, nefsê xwe em ji hazir kin ji rojê re. Min esbabil calibe li mehebbetîllah. Esbabê ku ino Xwedê Teala ji însîn hez bike jê yek, nafîlan te bike. Nafîlan rojê nafîla bigire, ew sebebê deynê Xwedê Teala ji te hez bike. Emelê ku em gişkî dikin sebî ino Xwedê Teala ji me hez bike û em jî hezkirinê Xwedê Teala digerine, Xwedê rê rabene me dike. Esbabil calibe li mehabbetillah tiştê ku ino deynê Xwedê Teala ji te hez bike jî nafîle ne. Newafilan bike. Di şem û pêncşemê rojê bigire. Mehê sêrê rojê bigire, Quranê bixwîne, qiyamul-leyl bike, selatud-duha bike. Va gişkî ji esbabê deynê Xwedê Teala ji te hez bike. Wextê ji te hez kir, erd û ezman gişkî ji te hez bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Men same yewmen fî sebîlillah ba'adallahu wecehu anîn-nari seb'îne xerîfen. Kî roka tenê bûyî Xwedê bigire, Ya Reb, min va riya gir sebî rizabûnê te ya Reb. Sebî xatirî te gunê min afikî ya Reb. Xwedê Teala 70 salî arî cehennemê dure wî dixê gelê misilmanan. Î rokê bigire bûyî Xwedê Teala, Xwedê Teala 70 salî arî cehennemê dure dixê. Hedîsê din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Es-siyam wel-Quran yeşfe'an, Rojî û Quranê şefaetê ji Xwedê îhanê digire ku rojî xwe rast bi cî dike, ew ê Quranê dixwîne pêşûrê Quranê dare, rojî dibê ya Rebî sebê xatirî te xwe tî û birçî kir. Quran dibê ya Rebî Qurana te kelama te dûm dixwand qedr û qîmetek didayî. Rojî dibê ya Rebî bira arî cehennemê nêzikê nebe. Quran dibê ya Rebî ez hatim jê re şefaetê bikim. Bira ar nêzikê nebe Xwedê Teala jî dûre te dixe arî cehennemê gelê misilman. Xwedê Teala arî cehennemê dûre me gişkanê înşeallah. Em vî dilî safî bikin, hazir kin ji mehê melûm re, ji rojê re. Va va royê me'lûm, va hediyê ku Xwedê Teala dayî ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam, bira dest me boş nere gelê misilmanan, em tê de rojê bigirin, tobe bikin, Quranê bixwînin, xwe ji mehê e'zem meha rojê, meha bi qedr û qîmet el cem Xwedê Teala em xwe jê re hazir kin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.